Asayişa bajarê Hesekê biryara çûnû hatinê di nava bajêr bo heyama 10 rojan were qedexekirin. Asayişa Hesekê piştî teqînên vê dawiyê li bajêr û rewşa xeraba ewlahiyê biryareke taybet derxistin. Lê gorî wê biryarê Asayişa Hesekê ji ber sedemên ewlahî çûnû hatin di nava wî bajarî de heya 10 rojên din tê qedexekirin. Li gorî biryarê tê qedexeya çûnû hatinê li Hesekê ji îro 18 Eylûnê dest pê bike û heya 10 rojên din yanî ta 28 Eylûnê wê dom bike. Û wê ji demijmêrnihê êvarî heta 5 sibehê çûnû hatin di nava bajêr de bê qedexekirin. Di biryarê de hat gunabê ti otomobîl derbasî bajêr bibin û eger derbas bibin divê erêkirina ewlekarî ji asayîşan bibin. Û tenê otomobîl û wesayetên şervanê niyê pega û hêzên asayîşên yên Rojavayê Kurdistanê nabe. Bi rastî jî ke garaja me evvela bûm welat nemeşîrtî şî Hesekê wanekî ji ve ev înfijarê ku Hesekê dibin bi rastî jî ke em welat jê baz dê em hêvî dikin ku welatê me ji Hesekê baz nedê li jê xwe bimînê û mezûfê me jî ke her ne dewama xwe wanekî jî ke bi rastî jî ke asayîşa me hesek zew şey kiriye ji bo wî welatê henekê kiriye ne ji bo wî tu şekî wanekî û tu dibînê garaj vela ya elem neçûneyî dilê wanekî gelekî tirsên ji bo wî vê van înfijarê henekî Am troazim mulatê jê xwe demênê. Millet karê herî Hesekê, tirsa wana keştev cîra ya, ke tilab ka ha kez mir, newêrin herin, rojekê roja dîtir dibîne teqeynek çêbû, sada wê şehîd kevin, sada wê ew bin, kes dema diwêrê herî. Wek vê qerara gederketî, ji alîkî de tedê lime û ji alîkî de bêdê lime. Teda wê nake lime, siyarê me nema karin herin û werin. Bêdawê li me li miletê me dibiye ew ji ser vî miletê hat tirsin wextê ke herin teqeynek çêbê tiştek çêbê tade ye û wekî dîde tadel metê ke şixul tune ye wê şixulê me bisekinê em walê me wê bisekinin siyarê me wê bisekinin ji vî elî yanî fêdayê û tadeyê ev Li gorî welatiyan gu ev biryar di cihê xwe de hat û armanca asayîşan gu welatiyan ji terora Daişê biparêzin. Ji ber gotin heye gu hîn hejmarek ji tirimbêlên mayîn kirî di nava bajêr de hene û tirseke mezin di nava welatiyan de çêbûya gu ew werin armanc kirin. Hesekê hat li ber înfijareta Daiş û em qelandin û hê nexweşiyê me curhê me li wirin û li Qamişlo kezalik il emir. Qamişlo înfijara fecirî av derxist, av ji erdê derxist. Em timan ber vê nehiyê em bûn em zanim ku de baz in. Çilo ne pêre ma, memnûn tecebûl ji bo xedayê sebab kin. Di sê rojên borî de sê teqîn li Hesekê çêbûn û li gorî çavkaniyên Xocehî got encamê de 29 kesan jiyana xwe ji dest dabûn got piraniya wan welatiyên sivîl bûn ji bilî ziyanên madî got gihiştina malên welatiyan. Rêxistina Daişê piştî gol ser destên hêzên Kurdî hatin şikenandin. Welatî xistin armanca xwe û ew êrîşên wan bû sedemeke sereke gu welatiyên Rojavayê Kurdistanê dest bi koçberiyê bikin û berê xwe bidin dewletên Ewropî dago jiyaneke aram ji xwe re peyda bikin.